Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê welatiyên Kurd yên xoragir û li ser xaka xwe mane roj bi roj têne armanckirin û bi her şêweyekî be grûpên çekdar dixwazin Kurdên bi xaka xwe ve girêdayîne dest ji mal û milkên xwe berdin da ku ew grûp bi malbatên xwe ve di cihê wan de bi cih bibin. Li navçeyê Raco li gundê Bilîlko grûpên çekdar yên bi navê Feyleq El Mecid bi hemahengiyê bi çekdarekî ji Feyleq El Şam yê bi navê Ebû El Ez pizîşkekî bi navê Ednan Bustan Ebû Nedîm ji gund revand û bi şêweyekî tund û tûj rastî êşkenceyê hat. Ednan اللي شيلوني من العيادة. Ez Doktor Ednan im. Yên ku ez ji nûrîngehê ji gundê min Bilêlko yê ser bi navçeya Raco birime, Feyleq El Mecid sê bi serpirştiya Ebûlez ji Feyleq Şam in û tiştê tên gotin vala ne. Yên ku ez birime Feyleq El Mecid bi serpirştiya Ebûlez û ez gihandim gund û tiştê pêwîst bi min kirin. وصلوني على الضيعة وأعطوني اللازمة. Pizîşkê Kurd her wiha ragihand ku Feyleq Şam tu têkiliya wan bi revandina wî re tune ye. Bi tenê Ebûlez destê xwe di revandinê de heye û fermandayên Feyleq Şam hatin û lêborîn xwestin. Û li ser daxwaza wî pizîşkî Ebûlez hate girtin û zîndankirin. Li gor wêneyên ku ser torên civakî hatine belavkirin tê de diyar dibe ku pizîşkê bi navê Ednan Ebû Nedîm ku xelkê gundê Bilîlko ye bi şêweyekî tund hatiye lêdan û canê wî ji ber lêdanê û eşkenceyê reş bûye û sedemên wê kiryarê ji ber ku nikarîbû pereyên ku li ser hatine sepandin bide wan grûpan. Li aliyekî din li navçeyê Şiyê jî grûpên bi navê El Emşet endamê Encûmena Xwecihî ya navçeyê dan ber lêdanê bi tenê ji ber ku kiryar û binpêkirinên çekdarên Emşet li navçeyê Şiyê ji şandeke Tirkî re eşkere kiribû. Di dema şanda Tirkî bi seredan hatibû Şiyê û bi Encûmena Xwecihî re civiyabû, endamê encûmenê Mistefa Şêxo kiryar û binpêkirinên Emşet ji şanda Tirkî re dabû xuyakirin. Piştî wê yekê çekdarên Emşet ji ber wê sedemê li Mistefa Şêxo da û gotinên dor ji reweştê jê re gotin. Li navenda bajarê Efrînê jî dema ku welatiyê bi navê Arif Ebdirehman Îbiş derman ji dermanxaneyê dikirî ji aliyê kesên nenas ve hate binçavkirin û revandin. Arif Îbiş xelkê gundê Kanî Gewrekê ye û bavê sê zarokan e û tana tu agahî û zanyarî li ser wî tune ne. Ji destpêka derbasbûna grûpên çekdar ji nava xaka Efrînê û kiryarên nemirovî ji kuştin, lêdan, dizî, talankirin, revandin, xwestina pereyan, sepandina bacan û standina berhemên wan di derheqê xelkê Efrînê de radibin û hîn jî ew kiryar berdewam in û sînorek ji wan re nehatiye danîn.